Merheba ji we re. Hûn bi xêr hatin civatên yekşemê. Lê îro ne yekşem e, îro duşem e. Ji ber ku doh min pir pir dixwest ez vîdeoyekê çêkim lê mixabin lê mixabin ji ber karên rojane min nekarî çêkim. Doh sêyê gulanê bû. Gulan hat ser xêrê bê çavê me ronî. Bihar hat. Havîn nêzîk dibe. Doh çi bû? Doh sibehê zû ne ne sibehê zû. Bi rastî ez dereng şiyar bûm. Çima? Ji ber ku nîvê şevê ez rabûm. Ez rabûm ji bo herim tuwaletê. Û piştî wê min kir û nekir min nikarî rakevim. Xew li min herimî. Xew li min herimî min nikarî rakevim. Ji ber wê jî saet 10 bû ez rabûm û roja berî wê jî min û dişa xwe yanî min û xwişka mêrê xwe me plan kiribû me gotibû em ê herin mala bavê wê mala bavê mêrê min em ê taştê bixwin. Ez rabûm saet 10 bû min ji wê re nivîsî min got te çawa kir wê got va min nan kirî ez diçim. Û min ji mêrê xwe re got min got ez diçim wî got ez ê rakevim min got okey tu rakeve. Mêrê min li malê ma ez çûm mala bavê mêrê xwe. Me li wir taştê xwar okey. Piştî taştê Doh çi bû la? He, piştî doh çi bû? Piştî taştê wan dişa min û mêrê xwe xwest herin Mêrdînê, navenda Mêrdînê ji ber ku apekî wê, one of his her uncles, apekî wê li wir dijî û wê xwest serdana wî bike. Min jî xwest herim cem hevalên xwe, ez çûm cem Dîlanê û Hîlalê hevalên min, heval doşkên min. Ez çûm wir, heta ez çûm wir saet bû du. Heta me hev dît saet bû du nîv. Em piçekî meşiyan, rûniştin, saet bû pênc. Em vegeriyan û me xwe hazir kir em çûn dawetekê. Dawetek hebû. Sezona dawetan vebû. Êdî her roj, ne her roj lê her şemî û yekşem dawetek heye. Em çûn dawetê. Û dawetê jî em pir neman, çima ji ber ku ev dawet bê govend bû. Hin dawet bê govend in, çima ji ber ku dema ku kesek dimirê, malbat dibêje ez naxwazim daweta xwe bi govend bikim, lê ez dixwazim hemû nasên xwe, hevalên xwe jî bibînim. So em ê xwarinê bidin wan. So xwarin hebû lê govend tune bû. Bi normalî xwarin heye û govend heye. So me xwarin xwar em rabûn û mêrê min bi li wir bû, xesûya min, xezûrê min, mêrê dişa min, dişa min, keça dişa min Mehmûd li wir bûn. Û vegerê min û dişa xwe, yanî min û xwişka mêrê xwe, me xwest em herin serdana mala metika wê. His auntie's house. Em çûn mala metika wê û saet 7:30 8 bû. Em çûn wir û heta em rabûn saet bû 10. Ez hatim malê û ez gelekî westiyayî bûm. Ez gelekî betilî bûm. Ji ber vê jî min nikarî, min nikarî ez vîdeoyeke yekşemê çêkim. Îro duşem e. Ez niha saet 5:20 deqe ye. Ez bi we re dipeyivim. Îro min çi kir? Îro îro ez çûm cem doktorê xwe. Min xwîna xwe da. Ki I did the blood test. Min xwîna xwe da. Ji ber ku sibê ez ê herim cem doktorê din. Divê ez şanê wî bikim. I need to show him. Wek xwîna min çawa ye, laşê min çawa dike, kêmasî heye, tune ye. Ji ber wê sibehê zû ez rabûm û min serê xwe şûşt. Ez çûm cem doktorê xwe min xwîna xwe da. Min xwîna xwe da, ez hatim malê mêrê min taştê amade dikir. Min taştê xwar û ez çûm dersê. Min dersa xwe çêkir, piştî dersê ez çûm parkê, min xwest piçekî bimeşim. Ji ber ku vê sibehê ez nemeşiyabûm. Ez çûm parkê ez meşiyam lê van rojan ji ber ku demên dawî ne gelek mîza min tê. I always feel I need to pee. Gelek mîza min tê. Her tim. Her deh deqe. Ez avê vexwim or venexwim. Welhasil ez çûm parkê. Piştî 15 deqeyan dîsa mîza min hat. Û min ji mêrê xwe re nivîsî min got tu li dikanê yî, li dikaneke wî heye, ofîsa wî heye. Min got tu li ofîsê yî li dikanê yî, divê ez werim tuwaletê ji wir jî ez ê herim marketê. Ez çûm ofîsê min mîza xwe kir û ez çûm marketê. Ez çûm marketê ji ber ku îşev ez dixwazim dişa min, mêrê wê, xesûya min û xezûrê min werin şîvê. Çima? Ji ber ku keça dişa min yanî xwarziya mêrê min çavên wê piçekî ne baş in. So ew ew çûn kontrolê Amedê, ew çûn Amedê. Li Amedê doktoreke gelekî baş ya çavan heye, navê wê Leyla ne. Ew çûn wir, ew çûn wir û min xwest dema min ez fikirîm min xwest dema vegeriyan ew li xwarinê nefikirin û min got em ez dikarim ji wan re xwarinekê çêkim. Ne xwarineke pir giran lê min mirîşk û petat xistin firinê û min kekek çêkir. Ez ê selateyê jî çêkim, ez birincê çênakim. Ji bo mirîşk û petat xilas bibin heke ez birincê çêna heke ez birincê çêkim ew xilas nabin. Welhasil ji ber wê va şîva min di firinê de çêdibe û û hêvistiya. Welhasil ez çûm marketê min tişt û mişt kirîn. Ez vegeriyam min hazirî kir. Min biçek mal paqij kir, min mal malaşt, I vacuumed the house û saet bû çar, saet çara dersa min hebû. Min dersa xwe kir, berî dersê min kek çêkir, min mal biçek paqij kir filan. Û niha jî ez li hêviya şîvê me. Di saet heftan de derseke min heye. Ez hêvî dikim em ê berî heftan şîva xwe bixwin. Wilo û doh jî ez xweş ranezam, raneketim. Çima? Ji ber ku dîse saet sê û sê û nîv bû mîza min hat. Ez rabûm ez çûm tuwaletê. Okey çavê min girtî ez diçim tuwaletê. Ez û dîsa min kir û nekir xewa min nehat. Kuro tu çi dixwazî qubana çavê te? Welhasil saet sî ez şiyar bûm. Çar, pênc, şeş. Xewa min nayê. Ez hatim vir. Ji odeya razanê ez hatim vir. Ji ber ku mêrê min dikir xir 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 xira xira mêrê min bû û ez nikarim rakevim ez dîn bû. Ez hatim vir li ser wê kanepeyê vir razam piçekî ez rabûm saet neh bû û ez çûm cem doktorê xwe. Û roja kengî roja pêncşemê mêvaneke me hebû. Mêvaneke me qedirbilind. Elîş. Elîş hat mala me, hevala me, hevala min û mêrê min. Erê me pevre gelekî xweş derba, dem derbas kir. Me xwarin xwar, em çûn Mêrdîna kevin û nizam em meşiyan, em peyivîn û roja din jî me taştê xwar. Xweş bû ez û wê em çûn parkê gelekî xweş bû. Û wê ji min re pirtûk anîbûn, pirtûkên îngilîzî ji bo pîrozkê me. Ez ê şanî we bikim. Okey? Em li vir in. Ops. Erê Elîş ev pêlav jî anîbûn. Ez bawerim sala bê zivistanê em ê bixin lingê bebo. Û pirtûkên ku Elîş anîbûn ez dixwazim şanî we bikim. So pirtûka pêşî ew e. Say good night to The Sleepy Animals. Yani ev pirtûkeke ev wek touch and feel books dibêjin. Tu destê xwe didê wan û çi heywan an jî çi tişt hebê tu wan hîs dikî, okey? Tu destê xwe didî wan. Mesela li vir mişkek heye, tu destê xwe didî tu wek mişk hîs dikî, fêm kir? Yani pir çawî. Erê ev e, yek ev bû. Bi vê pirtûkê zarok hînî dengên heywanan dibin. Dengên îngilîzî bi îngilîzî bêjin wuf wuf weh kûçik bi kurmancî bêjin hew hew hew. Ev yek e û ev anîbû colors. Dibînin çi şîrîn e û rûpelên vê pirtûkê gelekî stûr in, stûr in. Yanî zarok nikarê bixwe. Gelekî xweş e. Û ev heye Goodnight Beach. Ev jî çîrokeke bawerim. Çîrokeke havînê ye. Û ev pirtûk hûn vê dizanin The Very Hungry Caterpillar. Caterpillar bi kurmancî maşot e, maşota maşota gelekî birçî. Ev ev klasîkeke ez gelekî kêfxweş bûm ku ev pirtûk niha bi me re heye. You are all my favorites. Ev jî pirtûkeke dî ye. Li vir jî gel îlûstrasyonên gelekî xweşik hene û hevokên kurt. Erê. Ev jî pirtûkeke rûpelên wê gelekî stûr in. Yanî zarok nikarin bixwin. Çi dî? Jasper Jupe. A perfect pair, one tidy, one messy. This is Jasper. This is Jupe. Jasper is a small white gosling who likes to be tidy. Jupe is a small grey gosling who likes to be messy. Erê ev û animals ev jî feel and touch di destê xwe didê û hîs dikî û çi dî. Ev heye Grumpy Cat, pisîka rûtirş. Grumpy Cat. Gotta go! Û let's go li vir jî hînî peyvan dibin, peyvên navgînên navgînan, peyvên navgînan û hûn van pirtûkan dizanin. El ev pirtûk Elîş anîn gelekî xweşik in û tişteke wisa aniye sticker hene, stickerê heywanan animals. Erê ev pirtûk Elîş ji me re anîn em gelekî kêfxweş in. Dîse spas Elîş. Û oy çîdî çîdî jiyan wisa ye. Hûn dixwazin ez dîmena mal mala me şanî we bikim. No ez nikarim kamerayê weger vegerînim. Lê ez ê wisa şanî we bikim. Hûn dibînin? So ev dîmenê mala me ye. Biharê pir xweş e, kesk e û pêşiya mala me vala ye. Em ji vir pir hez dikin bi rastî. Û erê lê havînê havînê gelekî germ e û her der zer dibe. Welhasil biharê mala me pir xweş e. Ev jî zikê min e. Erê wisa hevalên hêja. Min xwest civata me yekşemê çêkim. Duşeme lê efû bikin. Biborin. Hûh, divê ez niharim xwarina xwe binerim. Çawa ye? Bi hêviya dîtina yekşema wê ez ê bibînim. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de heta vîdeoyeke din bi xatirê we. Bye bye.